Belê temaşevanê hêja li ser van mijaran ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Doktor Mehmûd Ebbas şirovekarê siyasî. Dem baş Doktor eger tu dengî min dikî yanî pirsa herdem li Rojavayê Kurdistanê tê kirin ku gelo operasyona Tirkiyê dê berdewam be yan wekû Rûsya dibêje hatiye rawestandin? Dem baş. Dem baş. Gerek em hov her tim jî kê weke çavnehêr em hov tiştê ser mîdya derdikevê bixwînî û tiştê ku li pişt mîdyayê ku nehatiye derketin em hov wê bixwînî. Demeke wextê ku wezîrê derve yê Tirkî axiftina xwe dike divê wê êrîşekê bike ew operasyona xwe timam bike ew Rûsya ew rêkeftina ku me re hatiye kirin bi cih neaniye. Piştî vegerandina Erdogan ji cem Amerîkiya bi taybet tiştek heye di pişt şirovekirinê de di pişt mîdyayê de tiştekî dî heye tê kirin û axiftiye ser hatiye kirin. Ava ha Çavuşoglu bi şeklekî endirekt dixwaze dîsa derxê ser meydanê. Ez di wê baweriyê de me û Tirkiye operasyona xwe ser Rojhilatê Furatê û ser Rojhilatê Kurdistanê temam parçe parçe bi dike weke ku stratejîk ew taktîkeke ku pê rabû di destpêkê de wextê ku min dimeyzînin beriya du sala bêhtir ji kê ewelê kete Cerablus û Bab de piştî wê nara herema Efrînê bir piştî wê nara problemeke gelekî giring ji Amerîkiya re çêkir ser mesela Menbicê. Û ha wê rakeftina ku me temama dîtiya di neqeba wê Amerîkiya de û ji neqeba wê Rûsya de û çilo îro navbera her du bajarê Kurdî de Girê Spî û Serêkaniyê standiye û heta îro digihên nêzîkê Tel Temir û heta xeta navdewletî ya M4 bi taybet îro xelosî digot digot hinek çavnêrê me li wê dê ser disekinin. Eva ha temam dê xuyakirin nû Hol dûr nabînî û Tirkiye û Rûsya di operasyona xwe de gav bi gav dimeşin. Heya Tirkiye dîsanekê gaveke dî bavêjî. Gelo ew gava ha wê ser min bicbê? Gelo ew gava ha piştî Rasilheyê Serêkaniyê û Qam wê di neqeba Serêkaniyê Qamişlo de bê? Ez xwe dimeyzênim û tiştin hene di navbera her du va dewletê îro ser pirsgirêka Rojhilatê Furat giftûgo dikir û bi taybet Amerîka û Rûsya ye îro û di neqebayê Tirkiyê de tiştek heye nayê derkir nakeve ser mîdya bes her ke her dem cikê wê dem derxin hino hino mesela axaftina Çavuşoglu wextê ku vê dê kirin tiştek li pişt heye yani Çavuşoglu wezîrê derve yekî wî wê ser wê giranbûnê tê vê axaftina ha bi hemberî Rûsya de Vê çaha nake û piştî wê nare bi du roja nûka Lavrov ayên wezîrê berevaniyê Rûsî nûka re dawî dike û bi ra dwarekî diplomasî de ha wela me me ev bawer me dikin. Demeke ku axiftinek heye, metirsîk heye, gerek hêza Kurd ez bawer dikim gerek amade bê ji vî karê ha re di warê diplomasî de çi karê bike û di warê leşkerî de çi karê bike bi Rûsya re. Doktor te behsa dosayê de yan jî Rêya navdewletî ya ku bi M4, M4 tê naskirin te kir, lê heta niha nakokî li ser wê rêyê hene. Tirkiye çi dixwaze û Rûsya çi dixwaze? Çima nakokî li ser wê rêyê berdewam in heta niha? Di warê taban nakokî ser wêna di xal hene. Di warê leşkerî de heye. Di warê leşkerî de wextê ku bikeve wê dide taban em meyzênin û herêma Kurdistanê ji aliyê Rojhilat û aliyê Rojava ve wê jî bike parçe yanî bê çilo berî niha Tirkiye planeke wênayî leşkerî gelekî giring hebû belkî tê bîra me wextê ku hê Amerîka di hêza xwe de bû xurtbûna xwe de bû dida xuyakirin ser mîdya eno me federalîkê ava kin ji Kurda re bigihêne heta ser behrê Tirkiye û Rûsya ketine Idlibê de û ketine wê de di warê remyarî de taban axiftineke dî heye ev di warê leşkerî di warê remyarî de ez xwe dimeyzênim û dixwazin herema Kurdî lawaz bikin, hêza Kurd lawaz bikin, nikaribê çûn û hatin hebê. Miletê Kurd bi taybet jev jev bêl wejêrê. Wextê ku jev wê xetê bigirê tebe miletê Kurd dema karê di neqeba serê kehiniyê û Qamişlo de ew penaberê ku çûn û hatin nema karê barê. Yanî dikarê bêje bi giştî Di wê ew plana ku dibêjin ser Tirkiyê tê axiftin û dixwazê miletê Kurd koçbarkê ji herema wîna û ereba bixê cih de ez bawer dikim ev gavek ji wa gavê ku gereke pê rabê di warê ramyarî de û di warê leşkerî de pev re bike da bikê vê xala ha. Taban nayê nadê xuyakirin ser mîdyayê min ji bo vî tiştî heye bes li gor şirovekirinê û li gor meyzandina yê siyasetmedar jî bê û yê stratîciya li her leşkerî ya ramyarî meyzênê Wê meyzênê guhevdikevê wî warê hate. Baş e. Herêma Aram ketiye çi qonaxê de yanî Xulûsî Akar ragihandiye ku Herêma Aram hatiye damezrandin. Ew herêma ku behsê dikin li ku derê ye? Ji ku derê heta ku derê ye doktor? Yani di herêma Aram ew xwe weke ku nihatiye xuyakirin taban li go yê ku hatiye amadekirin di navbera Girê Spî û Serêkaniyê de bes li gor plana Tirkî li gor plana Erdogan ya ku ez bawer dikim Di warekî de nehatiye xuyakirin, hatiye giftogorkirin bi Amerîkiya re jî kê û bi Rûsa re di warê keftinê ku her du hev hatine kirin, ew herema aram ya ku behs dikin digire heta Dêrikê yanî wextê ku mo meyzêne heta kurbûna 32 kîlometre dixwaze hêza Kurd li vê de netewekê miletê Kurd li vê de lawaz bike miletekî bixê miletekî weke ku Ereba geleke ser nivîsand û û miletê Kurd koçbara hatiye Sûrî dixwazin bixine wî warî de û herêma Kurdistanê tune ye di vir de. Yanî ev plana wa ye, ev mîjoya wa ye bes îro herêma aram li ser erdê çi hatiye amadekirin ez bi xwe li gor mêzandina xwe ez mêzên herêma aram ya ku ew dibê aram ez bi xwe dibêjim herêma terorîsta ye. Herêmeke ku ti aramî tê de tune ye. Ji Efrînê Tirkiye di wê herêmê de wê çi be? Ji Efrîn ji Efrînê bigire taban ez hesê dikim ji Efrînê bigire heta Dêrikê ev temam di plana Tirkî de yani daxwaziya Tirkî jê çi ye? Daxwaziya Tirkî ewelen dixwaze ku hêza Kurd li wê dê lawaz bê çi di warê ramyarî de bê çi di giranbûna xwe yî demografî de bê guhertin jikê nikaribe di wê wetayê de bê di nav dewletî de axiftina xwe bike di nav ramyarî de nikaribe giftûgokê bike yanî giranbûna xwe bide xuyakirin û di têkiliyê ku soba heka di Sûrî de hate danîn hem bêjin heka komareke Sûrî hate danîn beşar bê yanî xeyrî beşar bê ku bê danîn da ew giranbûna wê nebê bidê xuyakirin û îdareke naxweyî bê amadekirin yanî weke federalîk bê daxwazkirin yanî ya herî giringtir jê û siba wextê ku ser constitution hate avakirin yanî destûrek hate danîn ku miletê Kurd ew hêza Kurd nedê xuyakirin û wela va giranbûna me demografî ya ramyarî em heqa giran in gerek xala me di hundirê vê destûrê de di wa heta warekî rêkbarîke navxweyî hebê di vê heremê de yanî wê heremê lawaz dike ji gelek aliyê ve ev daxwaza Erdogan û Tirkiyê ye. Lawaz dike ji aliyê demografî ve, lawaz dike ji aliyê ramyarî ve, hêza wê na, berevaniya wê na tima hilênê û tiştê herî giringtir û herî xirabtir jê û hêza Kurd nedê xuyanî ew axiftina guhertim dinya timam pê dizanê û miletê Kurd ye ku ISIS wêran kir û ISIS ji DAIŞ ji heremê hiland. Yanî dixwaze vê navê ha ji nav milet ser miletê Kurdî hilênê. Heta vê karî xweşik dike di me Amerîkiya re bi Ewropiya re bi Tirka re bi Rûsa re didê xuyakirin ew hêza Kurd îro ew ku em şerê wê dikin ew terorîst in. Yanî dibêje dibê terorîst nikarê dijê terorîst e. Ev axiftina wê na bi rastî gelekî giran e dikevê wî warî de ku daxwaziya miletê Kurd ew hebûna miletê Kurd li ser herêmê bi car kerehînê. Ev daxwazîke gelekî stratejî ye û li ser xweşik disekine yanî. Baş e. Hevdemê van pêşhateyên dawiyê malpera Bas News belav kiriye ku Qesedê û rejîmê di civînan de ne. Derencamên vê civînê wê çi bin? Mixabin taban hêza Kurd taybet wextê ku halê xwe dike Qesed li halê xwe dike wextê ku nev hêza Kurd mayîn pevre bana taban wê daîmen li cihkî bigerê cihê herî ku hêvî tê de mayî. Îro hêvî di rejîma Beşar de maye bi diriya Rûsya de bi taybet taban. Ev guftugoyê hay gotênê kirin heta niha Sûrî yani rejîma Beşar li ser mîdya tê xuyakirin û xwe giran dike. Rûsya jî got meyzênê carna lawazî tê de heye di axiftina wê de û ez ê têkiliya kirim bes dixwazê çilo bike dixwazê bidê xuyakirin û ya sereka nehê qeseda na îdara Kurdî ya sereka rejîma awa ya got têkiliya pê dike wextê ku tê têkiliya dikin weke parçekê ji hundirê Sûrî heta çi gavê wê bimeşê het ez yani dê xuyakirin heta roja vê kêlîkê rejîm Ti mafê miletê Kurd nadê xuyakirin, xeyr mafekî ez bawer dikim di heremna de di cihê de weke ku Beşar Esed da xuyakirin û mafê rewşenbîrî ya mafekî kulturî biçekî bidinê de. Bes ez xwe dimeyzênim û haker geftugoyê giranbûn çê bibûn û ser mistewa Rûsyê ku têkiliyê bike û di nav de bisekine, bawer dikim ku Rûsya nehêle ku rejîm vî warê ha bimeşe ew vê daxwaziya xwe Ez bi wê baweriyê de belkî Rûsya bigihînê warekî rêkbarîke navxweyî di heremekê di parçina de çêkê bes bi taybet gerek em bizanibin wê ne weke ku daxwaziya miletê Kurd bî û ne daxwaziya hêzeke ji hêzê Kurd bî. Baş e. Yanî wê lawazeke gelekî lawazî tê Di nav axaftina xwe de tu dibêjî hêza Kurdî. Ew hêza ku tu behs dikî divê bi çi şêweyî be? Yanî bi tenê tu behsa Qesedê dikî yan divê çi hêzên Kurdî hebin, tevlîhev bibin da ku em bêjin vê rewşa ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe bi hêmenî derbas bikin. Na kak a ti cara min nedaye xuya kirin û ti cara nabêjim û ne Qesedê jî û ne PYDê jî û ne ENKSê jî got ev na timam bi min her yek ji halê xwe bi navê miletê Kurd karî biaxivê yanî giranbûna miletê Kurd bê. Miletê Kurd giranbûna îna gelekî giran e. Yanî mixabin heta niha heta hêza Kurdî timam îro got amade ser erdê got got nêzîkî hev bibê got xwe nû xwe nû nekê û li ser xwe nesekinê û xwe pêş nexê wê nikaribe giranbûna miletê Kurd derxê ser warê navdewletî û ne warê hindir û dijgir têkiliyê wê na bi Tirkiyê re bi Rûsya re bi rejîmê re bi opozisyona Sûriyê re bê wê nikaribî di warê giranbûna miletê xwe ku bidê xuyakirin. Ez ne behsa Qesedê û ne behsa Enkesê û ne behsa PYDê û ne îdara zatî. Hêza Kurd gelekî girantir. Divê tevgereke Kurdî bingeha miletê Kurd lê meyzîne Na dewletê dinyayê timamî îro behsa piştgirêka miletê Kurd dikin. Li Ewropa 21 dewlet îro dê xuyakirin û miletê Kurd daxwaziya wî na nayê ser rastkirin. Amerîka, Ewropa îro têkiliya ser yanî Ewropa û Tirkiya em têkiliya teqrîben nakokî ketine neqava wa de ji bonî piştgirêka Rojhilatê Foratê û bi taybet ji bona piştgirêka miletê Kurd e yanî. Rûsya û Erdogan lev dirûnê xelekayek emîne ku rêkpariyê di wextê tê dikin ser Kurdan diaxivin. Ne wilo ji kê bi Amerîkiya re. Eva ha didê xuyakirin û giranbûna miletê Kurd giranbûneke yanî cihê xwe digirê bes gelo hêza Kurd wextê ku ez dibêjim gerek hêza karibê wê giranbûnê hilînê. Esed nikaribê wê hilînê û ne rêkbariya navxweyî karê wê hilînê. Ew hêza yekbûyî, hêza Kurd ji hemû aliyan pêk were wê çawa çêbibe? Kak, wextê ku daxwaziya milet, wextê daxwaziya Partiyê Kurdî, wextê daxwaziya parçeyê hêza tevgera Kurd ku daxwaziya wan netewî bê ji dilê wan a bê, ne daxwazîke partîtî bê û ne girêdayî bin bi derve ve, qusûrê me gire ne ku girêdayî bin yanî ne ku zordestiya derve ser wa gelekê hebê. Karin vê hava ava bikin. Wextê ku dilê yanî wextê ku netewî li cem wa hebe, warê netewî ji warê partîtî xurttir bê. Taban eva ha karekî dirêj yer dibê. Ev xirabûna ku di nav me de hatiye kirin bêhtirê min a ber dikarê bêjê deh 15 sala û belkî ji kê 20 sala ji kê bêhtî hatiye hatiye kirin. Ez karim bêjim belkî gelekî zehmet bê lê ez karim vê bêjim ji roja wextê ku parçebûn kete nav partiya Kurdî de heye tevgera Kurdî bû parçebûn û dest ketine nav de ji hingî ve lawazî dikevêne tevgera Kurdî de. Divê naha ava bike vê xirabûna hay ku hatiye xirabûn bi dehê sala de ava ke bi taybet salekê û du sala nayê avakirin. Gerek na em nikarin em nikarin bêjin ha wela ez ê di rojekê de ya deh roja de ez ê wela îro federalîkê ava kim em ê hêza Kurd xwe dina hev û îro hêzeke me karibin di warekî komîteke diplomasî ava kin bi Amerîkiya re têkiliya bikin na. Taban divê ke em ser kar bikin heyvek û di do û salek û du sale ji bonî çavnêrê derve de yanî rojê di werê re em bikin kar bikin. Hê miletê Kurd nayê wêran nabî. Miletê Kurd 40 50 milyon insan a. Coğrafîka wêna coğrafya êna nekê kêmtir e ji dewleta herî meztir di îro di Rojhilata Navîn de. Ev na ev dewletê ku îro dixwazin û Kurda wêran bikin wê nikarin hûn wêran bikin. Ev planê wan e, ev stratejiyê wan e, vî karî dikin. Ji ber wilo ji kê gerek em hêza Kurd timam îro li xwe rûnin hîno hino gav bi gav xwe ava kin bere em nakokî di neqaba me de. Ez nabêjim bibine yek. Ev ev ne tiştekî ne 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 wacib ne xwe wekî hêzeke Kurdî dibîne di nerîna te de. Min dê negiha min deng. Qasedê xwe weke hêzeke Kurdî dibîne. Xwedê ku wextê li gor îdeolojiya wî na li gor mefhûmê ku pêşkêş dike li gor daxwazindê xwe hesêb dike hêzeke navdewletî bes li gor ku karê dike gelek tiştê na Kurdî tê dixuyakirin bes şaştî di vir de heye taban di navbera praktîs de di nava teorî de nakokîn hene taban ev nakokiya ha negetîvê na bêhtir ji pozitîvê wê na. Ya dê duwa ino hatiye xuyakirin em bibin nebin di nav dewleta de in wextê ku diaxivin dibe hêza Kurdî. Gerek ev nabê biçikî bê zelalkirin. Yani çima PYD mesela em ê bêjin Qesedê çavê xwe ji vê axiftina ha dikirê. Bes wextê ku lê em ke Kurd em lê meyzênin di nav Qesedê de îro em timam dizanin Rast a sermayedarê wê Kurd in û xortê ku tê de Kurd dikin bes îdeolojî mesela warekî diya bes giranbûna wê na kesê ku tê de îro. Tiştê ku tê gotin taban ez ne li wê demê li ser meydanê me dibêjin dor dor heftê sedî ne Kurd in yanî. Ne ne pêçikê Kurdan e. Bes çi dê xuyakirin li vê derê kak? Li vê derê bi rastî ev mefhûmekî îdeolojî ne hesanî ye mirov îro di vê kêlîkê de ser biaxivê taban. Bes ez karim bi kurtî bêjim ino ev mefhûmê îdeolojî ku tu dê terh dikê di warekî de ku dinya timam dê tu Kurdî û tu daxwaziya miletekî dî pêşkêş dikê bi daxwaziya miletê Kurd re ku ku tiştekî wî nîne îro û ew ê ha dewletê wî hene. Eva ha ez dixwazim ku şaşîtîke mezin e di heta di warê îdeolojî de û li gor mefhûmê wa bi xwe jî kê ez dixwazim bêjim ku şaşîtîke gelekî ne rast e û ez dixwazim ino demokratî ya ku behs dikin mefhûmekî tobawî ye ez îmanê pê nayê. Baş e doktor, em ê yanî daxuyaniya Mezlûm Kobanê fermandarê Qesedê beriya çend rojan ragihandibû ku pêwîstiya wan bi piştevaniyeke siyasî heye, pêwîstiya wan bi hêzên leşkerî tune ye. Axaftina yan jî daxuyaniya Mezlûm Kobanê hûn çawa dinirxînin? Ez bi kurtî ez ê bekim ku şêt kerm kim şirovekê de ez taban pîroz dikim a daxwaziyayê ez daxwaziya çi insanekî îro kurdekî bi navxwe yan yekî xuya yekî ku karibê karekî dikê ser ser navdewletî de bê ya di hundirûyê welat de bê ya di nav tevgera kurdî bê wextê daxwaziya wî ne daxwazî kin û neştemanî bidê xuyakirin ez taban cihê rêz û îhtiramê û cihê pîroziyê ye. Ez spasiya Mezlûm Kobanî dikim ku vê axiftina hat kir, vî gavê hat kir û û camêr du car sê cara jî vê têkiliyê dike û tiştê ku me bihîstê têkiliyê wî wî ne Başûra Kurdistanê re jî hatiye kirin di vî xalê hat vî warê hat de tiştekî pîroz e bes ez dimeyzênim û ew ka leşke insanekî leşkêr Gereka piştgirtîke ramyarî jê re hebê. Gelo ew hêza ramyarî ya ku tê de pê re kar dike taban ya ku taban îro serekmedarê yê leşkerî ye bi biryara hinek ramyarê wî mezin ji îdara rêkberiya navxweyî yanî em ê bêjin ew hêza ku mîna nav bi nav kiriye bibê serekê leşker gerek ew Ke ew kesê hayî ramyar gerek piştgirtiya vê bikin û bidine xuyakirin di nav nav di axiftina xwe de yanî belavokna xwe de bidine xuyakirin û em piştgirtiya daxwaziya Mezlûm Kobanî dikin. Taban vegerima axiftinê cihê pîroziyê ye û em hêvî dikin ji hêza Kurdî ARG'ê jî kê ku gav na biavêjin di vî warî de. Eva ha axiftin wextê ku vê axiftinê dike ne mana nakeve wê wetayê de ino tevgera Kurdî timam wê bê yek. Bes dikarin hêzeke Kurdî eleqel yeka leşkerî bê ava bikin. Mesela Peşmergê Rojava îro Peşmergê Rojava tên xuyakirin gor şekil am divê Pêşmergê miletê Kurd e taban. Yeke YPK mesela YPC ew ji kê di wextê got werê war da YPC ne ne qesed YPC mesela îro Piraniya wê ne bi navê miletê Kurd tê axif tê xuyakirin bi ez ne behsa îdeolojî û mefahîmê ku terh dikin ser her du aliya jî ke bes ke leşkerî hemû zarê me ne hemû pismamê me ne xortê me ne yê miletê me ye dikarê tu ji ware bêjî warekî remiyayî de got her du kana biwecihênê ser warekî remiyayî netewî ez bawer dikim her du ji kê bibine pêşmergê miletê Kurd yanî. Ne pêşmergê partîkê yanî pêşmergê wê mefhûmekî îdeolojî meşînê. Wê bawer dikim wê xwe bidin kuştin xwîna xwe birjênin ji bo Kurd Kurdistanê, ji bo daxwaziya miletê Kurd. Ez bawer dikim Mezlûm Dogan, Mezlûm Kobanî vê kêlîkeha wextê axiftiye cihekî pîrozî ye. Çi tê kirin, çawa tê kirin ev na gereka piştgirtiyeke wê re miyar jê re bê kirin. Baş e. Ji heme aliyan ez dibêjim. Doktor li ser rewşa mirovî hinekî em ê biaxivin. Yanî niha di bultena me de jî hat ku ji derencama êrişa Tirkiyê li ser gundekî li Kobanê sê welatiyên sivîl şehîd bûn û du kesên din ew jî jin bûn birîndar bûne. Yanî ji nehê mehê ve ji dema ku operasyon dest pê kiriye tawanên cengî di derheqê welatiyên sivîl de têne pêkanîn, têne encamdan. Çima welatiyên cîhanî yan jî welatên cîhanî bêdeng in? Lêborîna navdewletî, civaka navdewletî çima bêdeng e? Çima helwêsta xwe derbarê van tawanan ne zelal in yan jî tu helwêst heta niha nedane? Eva ha didê xuyakirin û ev axiftinê ser mîdya berî nayê gelek car bû. Eva da dê xuyakirin axiftina ku ser mîdya tê kirin weke îro meselen da xuyakirin 21 dewletê tu Ewropî dibêjin got Amerîka ji pêr in wela em ê arîkariyê ji îtîlafê xwe dikin ya ji hinek hêzê leşkerê netewî yê Sûrî wê me bibirin. Eva dê xuyakirin warekî mîdya. Di warê praktîs de ne di wî bingehê de ye. Di mêzênê cemî'ê hemû dewletê dinyayê bi taybet di mîdya xwe de û gelek ramyarê giran di dinyayê di Ewropa de, di Amerîka de, di Rûsya de piştgirtiya miletê Kurd kirin, dijî Tirkî sekinîn, dijî êrîşê tawanbarê yê ku yê ku pê re ew opozisyona Sûrî pê re ku êrîşî herêmê Kurd û dijî wana gelekî hate axiftin. Bes di warê praktîs de çi hate kirin? Nehatiye kirin. Demeka ev di xala li vê tê xuyakirin. Demeke ku ino hêza me Kurd ne di wî warî de ku bihêlê vê axiftina heykotê kirin bike warekî praktîs de ev lawazî ji cem me tê kirin. Ya di dûha de tê xuyakirin û têkiliyê wê ne bi Tirkî re digihê wî warî û berjewendiyê wê ne bi Tirkî re digihê wî warî ku ino di wê axiftinê nikarin bikine warekî praktîs. Yanî wextê ku îro êrîşî Tirkî bikin ino te kuştin kiriye Weke ew çekê kîmyayî pêk anîn, ê fosfor fosfora spî pêk anî û îro dikuşt yanî sivîla dikujê. Eva ha wextê ku bike teban wê kevê nakokîne de ku têkiliyê wê ne berjewendiyê bi Tirkî re yê yê aborî bin, berjewendiyê ramyarî bin, berjewendiyê leşkerî bin. Divê veynê ber çavê xwe ino eva hat ma hayê bihêrewê. Ez bawer nakim ku heta niha komareke bilind ya Ewropî û heta Tirkiye, heta Amerîka û Rûsya jî nekaye wî warî ku inûva berjewendiyê xwe xirab bike ji bo nî ku rexnekê rexnê xwe ser mîdya bike warekî praktîz de. Bes Tirkî çima vê dike kak û çavê çima vê vê dewletê hay dinya çima çavê xwe ji vê digirin. Ji ber ku Tirkî kuştinê dike, îrhabê dike ji bo nî ku miletê sivîl bitirsênê da koçber bibe berî ku leşkerî bigihî de. Ev warekî Tirkî xweşik pê anî. Yanî tilê mêzênê koçbarê ku ji serê kaniyê û Girê Spî derketin dor giha de 300 hezar însan bê ku leşker bigihê wêna. Ji ber ku motorsî xuliqand. Belkî fosfor di cihekî tenê de pêk anî bes ew propaganda ku mîdya hate kirin milet tirsand. Ev vî karî tê tênê her tim jî kê wê bêje wa kesê ku bi xwe re kirin ew ew terorîstê ku pê re hatine ku berî di DAIŞ de kar kirine îro di komarê navdewletî timama behs kir ku 400 ji wa kesa îro di leşkerê netewî yê ku di navê na leşkerê netewî ya leşkerê azad de kar dikin hemû DAIŞ in. Ev motorsiya ha têkî gelekî ser disekinê kewarekî mîdya propaganda ji bonî herema kurdî ji miletê kurd a ev vala bike. Ne miletê kurd timam kesê îro di hundirwê Kurdistanê timamî de dixwazê valekî kesî dî bixê de wisa du milyon sê milyon bixê wê heremê de. Qedayê tevgera kurdî dike diwarekî gelekî dirêj de. Doktor dawîn pirsyar yanî tu ji yanî herdem ji kesên ku geşbînî ji pêşeroja Kurdan li Sûriyê yan jî li Rojavayê Kurdistanê. Di pêşeroja Sûriyê de Sûriya nû de çi ji bo Kurdan hatiye dariştin? Kak dikarî pirsa xwe dubare kekê ne zelal bû. Tu kesên geşbînî yanî mutefeîlî ji pêşeroja Kurdan li Sûriyê. Pirsa min ew e ku çi ji bo Kurdan di pêşeroja Sûriyê de hatiye dariştin yan jî plan jê re hatiye dayîn? Ez her tim lê dimezênim tiştê navbera ku tiştê îro vê kêlîkê tê kirin weke ku bê xuyakirin em Kurd li Rojhilatê Firatê bi rastî em xisirî ne taban. Di warê demografî de, di warê romyarî de û di warê leşkerî de jî dibînî hêza Kurd ne ne hêza Kurd bi navê miletê Kurd timamiye, hêzeke Kurd îro heye bes hêza Kurdî dî jê kêm e. Yanî dikarî bêjî nû di heme aliya de îro em yanî dixisirin. Yanî em ser me tiştek bi ser nexistiye. Tiştê ku kete destê me de di demekê de gerek me me farih kiribane, gerek me hêza Kurd timam tê de amade bûbane, avakirina wê na. Em hêvî dikir, me hêvî dikir ku federalîk bê amade kirin û gelek caran ser sekinîn ne. Bes li gor tu niha mêzînî û li gor tu bixê nav dema werê de, demeke dirêj ku werê, Ez bawer dikim pirsgirêka miletê Kurd îro nema ketiye pirsgirêkeke nav neqeba Tirkiye û Rûsya tenê de in wela wê îro heremeke aram li gor Tirkiye avakê wê koçbarê Kurd timamî lênê ji wê derê hineke dî xê dewsa de dimêzînê mîdya dinyayê timamî li ser disekinê. Mîdya rola wê heye. Mîdya dihêlê ku rimyarê dinyayê timam gelek cara bîr û bahorî xwe biguherin û me dît jî kê Çilo mîdya Amerîkî hişt ku Trump gelek digel ku arada biryara xwe biguherê. Ez dimeyzênim û di dema dirêj de. Piştgirêka miletê Kurd nema ketiye piştgirêka neqeba Tirkiyê û Sûriyê û Iraqê û Îranê de. Ketiye piştgirêka navdewletî timamî de. Îro mileteke 40 pêncih milyon însanan bibin nebin giranbûneke wê di nav dinya de çêbû di warê mîdya de, di warê ramyarî de, di warê yanî gelek aliya de. Ez bawer dikim heta wextê ku meselên em ê îro meselên berpirsiyarên Rûsî dibêjin dibê em nikarin berjewendiya Rûsî di hundirê Sûrî de bigihêne heta dawî bê têkelîne bi hêza Kurd re. Wextê ku Amerîkî jî vê axiftinê dikin dibêjin direktî bê em ê nefta Sûrî dî biparêzin ji bonî em bidine miletê Kurd meselên eva hat temam didê xuyakirin û miletê Kurd îro bibin nebin wê di roja werê de wê giranbûneke wî hebe, wê mafê wî na bê danîn welew neke weke ku em dixwazin temam bi taybet ne weke ku me mesela me em ê bê federalîkê Sûriye timamî bikine federal weke ku me Encamê Niştimanî Kurdistanî 2006 de me ev biryara hat pêşkêş kir û me du car sê car ji kê dîsa dubare kir. Bes ez meyzênim û di rojê werê de mafê miletê Kurd wê bi ser bikeve û miletê Kurd ez bawer dikim di wî warî de di tevgereke ku karibê piştgirêka miletê Kurd bi giranî rajê de ez bawer dikim wextê ku ew hêz bê amadekirin em dikarin Îrakê di nav dewletî de ji bi dila ku Erdogan û Pûtîn devrûn ser piştgirêka miletê Kurd bisekinin û bê amadebûna miletê Kurd, bê amadebûna berpirsyarê Kurd, ez bawer dikim wê rojek were ku berpirsyarê miletê Kurd di wir de amade bê û piştgirêka xwe jikê deyne ser masê pêşiya wan e û bi wan re giftûgo bike. Ez bi xwe di vê baweriyê de me belkî ne nêzîk bê bes dema werê de wê evna ez jê Doktor Mahmûd Ebas, şirovekarê siyasî, gelek spas ji bo beşdarbûna te.